لەتە دیگەرم دەلالێ di çar demsalên salê de di çar welatên xwe yên talankirê de bi çar zeraveyên gelên xwe dikim hewar û gazî li her derê welat û penaperiya xopan ji bo yê te em bûn derwêşên rêyên koçberiyê delalê me tenê êş bi pêş xistin pir qirêjî û gemarî li pêşiya me kombû û pir ciwan û xortên me ji dest çûn pir ciwan jî wek deryayekî û diyarekî jîr li ber xwe dan delalê bi çar olên miletê xwe sond û dua dixwînim heta bêjim berlengê şêx û pîran ji bo dîtina te min hemû rê bikaranîn delalê min xwe kir parsekek lê ne parseka koçe û meydanan min xwe kire koleya dêr û mizgeftan bû mirovekî stûyxwer û koleyekî ji hemû olan delalê lê dîsa min tu nedîtî xwezît û ew qas li hevatî nebûye xwezît û ew qas ne zîf û zêr bûye xwezît û ew qas ne dewlemend bûye delalê her tim xweşikiya te dibe bela serê me ji bo vî delaliya te em tev bûn kole û bindest ji ber dilê te yê çar parçe û bedena te ya parçekirî li welatê Rojava û li her çar aliyên din em bûn penaper delalê ev mînak li tu welatan tune ye ku mirov li ser xeqa xwe bibin penaper û kole lê belê tu bi têl û sinoran hatî girêdan dê kîrê nîşanê me bide delalê em li kîjan sinorê li te bigerin û pêşî li kîjan welatê dest pê bikin ji bo rizgarkirina te û me delalê em niha li her derê dinê û li ser her lat û çiyayê û li hemû ax û deştên te li te digerin bi şev û roj zarokên te yên esmer û çeleng di rêka te de dimeşin û ketine pêşop û rizgarkirina te delalê